ji ber siyaseta lawaz li dijî têkbirina terorê ji hin aliyan ve dê herdem teqîn û komkojî ji aliyên hêzên teror ve berdewam bin. Îro li her du aliyên sînor li herêma Kobanê û bajarê Sirûcê du teqîn pêk hatin. Her wisa li Sirûcê li navenda çandê ya Amara sêsî ciwanên endamên Federasyona Komeleyên Ciwanên Sosyalîst ên ku ji bo xebatên jinû ve avakirina Kobanê ve hatibûn navçeya Pirsûsê da ku derbasî Kobanê bibin. Teqînek di nav wan de çêbû. Li gorî hînjêderên tenduristiyê li Sirûcê ku di encama vê teqînê de bi dehan ji van ciwanan jiyana xweşdest dan û hejmarek mezin birîndar bûne û hejmara ku tanha hatiye tekezkirin. 27 kesan jiyana xweşdest dane û bêtirî 100 kesên din birîndar bûne û texmîn heye ku ev hejmar zêdetir bibe. Ji aliyê xwe ve hînjêderên xwecehî li Sirûcê rêxistina Daişê bi pêkanîna vê teqînê tawanbar kirin û dane zanîn ku tanha termên qurbaniyan li baxçeyên navendê mane. Di heman demê de li herêma Kobanê jî tirimbêleke mayînkirî di bargeheke YPG de li ser rêya Menaz û Kobanê teqiya. Nûçegihanê me li wir da diyar kirin ku tirimbêl berî ku bigihêje bargeha YPG hate teqandin û da zanîn ku di encama teqînê de sê şervanên YPG jiyana xweşdest dan û hejmarek din birîndar ketin û tanha ti kes nebûye berpirsyarê vê teqînê. Ji aliyekî din ve serbazê Burkanil Furat şervan derwî ji Orient News de tekez kir ku sedema teqînê ji ber şaşîtiya du şervanên Burkanil Furat bû.